Qala çi bikim, hem hînê fedî hebû, heya hebû. Tîkî min eynê bi min re yaşit bû, ez jî 49 bûm, ew jî 49 bû. Welle heteke bimirim bervê nan nedixwar. Eynê hevalê min ê îşê min e, min bervê nan nedixwar. Xêr e, eyb e. Yani guna me re eybik hebû. Na kî eybiyê dizane, kî wê dizane. Keçikê min ê bi xezûrê xev eynî min du heval e. Deng dikin, ew dikin, ez ji ber feyt dikim. Keça ez dikim, ez ber şirak me veng deng kim, bo çi? Dû nê bere ne wî em ê veng nî. Ne bilîm işte veng, tu pirs bike ez cewaba bi te bidim Nesrîn. Tu çi dixwazî ez ji te re qalê wê bikim. Te çi xwestî qalê wê bike, qalê cîranbûnê xe me bike, qalê bere bike. Zaten qalê cîraniyê wa berê me dunyê tu tamê veng tu nebûn. Ne. Oy keyfekî çing çing çing. Bavkê goçerê hatî malê we hûn jî li mal tu nebûne. Gotine kîraciyê malê goçerê heye gotiye me her her re wir gotine hetek eştê. Goçerê hînê li Ewropa bû enê tê li Tirkiyê bû. Neyse hat ê îjo me re hatî zaten ez jî ez bi xwe Omerî me ez bi xwe yaro Omera me. Min şaş ba jêr çirikim. Got yarim tê ji ku yî? Min got ez ji gundî Omê me. Got keçika kê yî? Min got ez keçika Hesî Qalê me. Çilo jinê xizû. Yavrim, got em bavkî te ve merî heve pire yaxinî. Got min zanî ku bavkî te şêr e, bavkî te şêr e, demek tê li wî çûyî, tê li wî çûyî. Yani eynê güca wî rehmetlixî aye nixweş bû yî xişe yî li pê yê. Me got apo tu nixweş bî îstîrehat ke bû. Got na ez tu ney nixweş im. Kê got ez nixweş im? Ez ney nixweş im. Xwe kemoterapî ji damaxê min gê kuştine. Didanê min gî çûn. Na voyî bikişê ez ê didanê têk me ew jî nakişê me yek îşekî onî di ortê îşekî re kirin. Onun için benim konuşmam da bozuk. Düzgün konuşamıyorum. Geçmiş olsun güzel. Avang Nesrin, tu tengê qala anêx bike anê tê lor keva dime, çirdikê, lukê. Em ê paşê qala wana bikin. Venge paşê qala wana Anê min bi xwe deng kir zaten. Tamam. Xeber deng kir. Avang Nesrin işte bere yani ne bileyim bere fedî hebû, heya hebû, terbiye hebû, însanetlik hebû. Niha tiştekî nema. Tiştekî nema gî tefa bîyê, gî çûyê, gî bîtmîş bîyê. Yani ez bi te re bim yani bê me çi qalê çi bikim. Yani em ê temel vî zemanî niha asla beğenmiş nakin. Em ê dû lê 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 va çi terbiyesiziyê veng e. Va çi? Yani veng bû. Dûne lê xêr e bere dergîstê we dihatine û bi şev buluşmuştûn û verdûn û niha dûne ê min got lê hadi me bi diskî buluşmuştûn ne hûn eşkere buluşmuştûn. Ne hûn eşkere vana giyo dikin em garibîn çi? Rast e. Aynen wengana. Ya.